Boçî mêşkê me yê aloz e? Tu dêşî bo min tirarekê ava paqiş, kopek yan tirarekê hindek ax û ber têînî? Em wisa hizir dikeyn ku eve eqlê me yê paqij e û eve ew tişt in ew ê li derdora eqlê me dema çine di nav eqlê me de eqlê me aloz dibît. Ke pisyara min ew e. Çi tişte gelek kar tê kirinî li te diket? Axiftinê di xelkî ne. Em dibêjin gotinên xelkî ave me kire nav vî mêşkê paqij û ron daye. Çi dibêjin? Dibêjin tu kiçî naçê bi tu kar bikey. Ew jî êk kar têkirinên ku li mêşkê mirovî dikin. Em dê dua keyne dida çi ku ew gelek kar têkirina hey. Hêşta çi dibêjin? Ji ber ku ez kiçeka çalak im li sosyal medyayê. Sosyal medyayê taban kar têkirina wê li ser mêşkî zor e. Ji ber hindê ez dê bi va bera kemet nawe. Çi tiştê dî? Min gunehbar dikin û dibêjin peywendiyên xirab digel kesên ji derveyên heyî. Ah, ev e gelek kar têkirinê li mêşkî dike, eqil aloz dibe. Wana? Ji ber hindê jî ez dê gelek Nûke. Eger ez evê têk vedem, wekî vê gavê ez vêrê têk vedem. Ev e çi li vê mêşkî hat? Gelek aloz bû. Ya giring çi ye li vêrê? Tu neşêyî xwe ji gotinên xelkî xilas bikey. Lê tu dişêyî nehêlî biçine di nav mêşkê te de. Ji ber hindê jî mêşkê me zorê aloz e.